Îdî Rabbê alemê hê berdewam dike ji ebdê xwe re. Ya îbadî, me ev gaziya Rabbê alemê, ey ebdê min, tirs li ser we nîna, kul û derd û huzn û xemgînî li ser we nîna. Û ev we tîlkel cennetu letî, ev ew cenneta ku ûrîstumuha bîma kuntum te'melûn. We ev cennet mîras stand, we ev cenneta henê we bi dest xistî bi sebeb çi? Bi sebeb wî emelê ku di dinyayê de we kirî, bi sebeb wî emelê salih, wê îtaet û teslîmiyeta ku di dinyayê de we kirî. Ha ev ji bo wê cennet, ev cennet ji bo we kirinê wê di dinyayê de ne. Ji bo ku di dinyayê de we îman û bawerî we bi ayet û qanûn û nîzama min we anî û hûn ji wê qanûna min re hûn teslîm û berdest bûn, we got semî'na wa ata'na, ya Rebî me gotina te me bihîst û me jê re îtaet û teslîmiyet kir, ha ji ber vê yekê ev ceneta henê we bi dest xistiya û we qezenc kiriya. Lekum fîha fakîhetun kesîretun mînha te'kulûn. Ji we re di van ceneta de fêkîne zehf hene û hûn ê ji wa fêkiya hûn ê bixwin. Erê. Çiqas xweş. Gelî temaşewana ev heta niha Xwedê Teala behsa ebdê xwe yî bawermend ê musliman kir. Behsa wa ye di cennetê de, halê wa yî di cennetê de, mizgîniya wan a, Xwedê Teala behsa wa kir. Ka êdî gelo ji zalima re, ji kafira re, ji muşrika re, ji gunehkara re êdî çi heye? Xwedê Teala behsa wa jî dike. Dibê innel mucrimîne fî azabî cehenneme xalîdûn. Dibê vanê gunehkar yanî vanê kafir, vanê muşrik, vanê zalim Avana di cehenemê de ebedul ebed û xalidî heta hetayê wê di cehenemê de bimênin. Kafir jî ê ku li hember Xuda û şerîeta Xuda û dînê Xuda û pêxemberê Xuda rabûne, pêxemberê wî dawiyê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qebûl nekirine, kîtaba wî ayetê wî yê dawiyê Quran qebûl nekiriye û jê re teslîm û berdest nebûye. Henek û tinazê xwe pê kiriye, qanûna Rebbil Alemîn şerîeta wî red kiriye, înkar kiriye, kafirê pê bûye û wî jî cem xwe hine qanûn û nîzam û sîstem û anayasa derxistine, ha ji xwe Teala ji bare dibê mucrim. Yanî dibê êgo li hember min serî rakirina. Li hember min isyanî kirina. Ha wanê wilo fî ezabî cehenneme xalîdûn. Te dît dewlet jê dinyayê jî dibêje dibê avanê henê dibê isyancî ne, dibê teror in, dibê serî li ber min rakirina. Ana di dewletekê de miletê wê dewletê serî li ber dewletê rakê dewlet ji wan re dihesênê. Ê gelî temaşevan ka ji xwe re li dinyayê mêzênin, li halê dinyayê mêzên televîzyon di mala we hemû de heye hûn ji xwe re dinyayê û dewletê dinyayê ka ji xwe re temaşe bikin. Her ro hemû dewlet serokê wa, mezinê wa, giregirê wa, generalê wa, filanê wa, bêvanê wa diştexilin û hemû dewlet behsa terorê xwe nakin. Her dewletekê terorekî xwe çêkiriye. Her dewletekê dibê evê terorê me ye. Ya û li hember va terora Sibo êvara mucadelê dikin, sibo êvara herb û şer dikin, sibo êvara bi siyasî, bi eskerî, bi ekonomî, bi filan, bêvan bi hemî hawayî bi wara herbê dikin û mucadelê dikin û wa ceza dikin û wa filan dikin. Û ew jî însan ne weke hev in ha, ew jî însan ne weke wan in. Meze dibê evê henê isyancîler, dibê evanê henê isyanciyê me ne, serî li ber me rakirine ne wilo. Evan dewletê dinyayê wextê ku însanekî weke wa serî li ber wa rakê wa çi dikin? Wa dikujin. Yan jî heta hetayê wa dikine heps û zîndana de newlo. Haydî Rabbê alemê jî dibê çi? Dibê êgo li hember min û qanûna min û pêxemberê min û qasidê min û dînê min û şerîeta min rabê, ez ê roja qiyametê cehenemê Wî têxime cehenemê de heta hetayê ebedî wê di cehenemê de bê. Dîsa ez Xwedayekî rehman im, ez Xwedayekî camêr im li vê dinyayê, ez qencî û rehma xwe û nîmetê xwe ez lê dikim. Yanî Xwedê Teala roja di vê yanî di vê dinyayê de kafira jî rehma xwe û qenciyê xwe û nîmetê xwe li wa dike. Li vê dinyayê Xwedê Teala ev ava ha daye kafira jî daye misilmana jî. Ev çavê ha nîmeteke Xwedayê qencîke Xwedê daye kafira jî daye mislimana jî. Ev barana henê li nav erd û bax û bexçe û bostanê kafira jî tên û li nav erda mislimana jî tê. Ev oksîjena belaş. Li nav welatê kafira jî heye, li welatê mislimanan jî heye. Ev barana ku tê dexl û geya û fêkî û taam û vîtamîna û şînayiyê ji wan re jî şîn dike û ji mislimanan re jî şîn dike. Heta yanî halê dinyaya wa ji yê mislimana gelekî jî xweştir a. Xwe Teala ji bo wî ku navekî wî Rehman a, li vê dinyayê rehma xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê roja qiyametê ew ê Xwe Teala dibêje vanê mucrim, yanî ê ku li hember min serî rakirina, qanûn û şerîeta min qebûl nekirina, ha wana fî ezabî cehenneme xalîdûn. Ewana di ezabê cehennemê de wê ebedul ebed wê bimênin. Belê. Gelî kafira, gelî kafira mizgîn ji we re bê, heta hetayê hûn ê di cehenemê de bin. Ey kafirno, ey vanê ku hûn qanûnê Xwedê hûn red dikin, hûn înkar dikin, ey muşrikno, ey zalimno, cehenema ebedul ebed li pêşiya we ya. Çend rojê dinyayê ji xwe re li keyf û zewqa xwe mêzênin, bixwin, vexwin, bileyîzin, hêtrekiya bikin, cehenema ebedî li benda we ye gelî zalima û gelî kafira û gelî muşrika. La yufetteru anhum ev ezab ji ser wan nayê sivikkirin. Ve hum fîhî mublîsûn wê tê de mêne hesandî wê bihesênin yanî bêhêvî dibin. Zanin ku ji vê cehenemê dernakevin îdî hêviya xwe qut dikin bêhêvî ne. Yanî wê hesandineka yanî hesandina ku yanî hêviya xwe qut dikin. Zanin ku ji vê cehenemê derketin xilasî nîne. Ya wî dî gelo vêya ku ev zalim û kafir û muşrik ebedulebed di cehenemê de Xwedê Teala wa dihêlê haşa gelo Xwedê Teala zulm û neheqiyê li wa dike? Na. Xwedê Teala dibêje we ma zalemnahum me zulm û tadayî me li wa nekiriya. Welakin kanû humuz zalimîn, ew bi xwe zalim in. Wa zulm û neheqî li xwe kir. Me zulm li wan nekiriye, wa zulm li xwe kir. Me di dinyayê de ev ni'met me anîbûne ber destê wa. Me di dinyayê de me aqil dabû wa, me hiş dabû wa. Me di dinyayê de me pêxember ji wan re şiyandin. Me di dinyayê de me kîtab ji wan re şiyand. Goriya xwe Rastiyê me riya me ya rastiyê bibînin. Digel vê jî eqa ayet û mucîzeyê ku me ji wan re şandî digel vêya jî îman û bawerî pê neanîn û bi ser de jî neyartî û dijminayî bi ayetê me û bi kîtaba me û bi şerîeta me re kirin henek û tinazê xwe bi me kirin. Ê helbet heqê vana ceheneme ye. Wa neheqî li xwe kir, wa zulm li xwe kir. Ne me zulm li wa kiriye, Rabbê alemê zulmê li îbadê xwe nake, wa xwe musteheqê cehenemê kir. Bila wilo nekiribana. Weke ku niha em çawa bêjin te dît dibê hewa dirûmî, rewşa hewayî. Hewa dirûmî dibêje dibê filan rojê bi texmînî dibê wê baran werê. Baraneke zaf dijwar wê werê. Ya teyrok, teyrokeke dijwar û gir li pê wê gir weke li pê hêka wê teyrokeke wilo bi şideh wê werê. Bi va sineet û cîhazata wilo Xwedê çêkiriye gava bi va sineet û cîhazata texmînî fêm bikin ku piştî çend rojî dî dibe ku baraneke wilo dijwar yan jî bahoz û firtoneke mezin û teyrokeke wilo bi şideh werê. Dibêjê. Hewa durumî dibêje dibê guhdarê xwe bin. Deqene mala we mal û milkê we li ber lehiyê neçê. Ereba we bila li derve nemênê deqene ew teyrok ereba we xira nekê û ne dewixênê û ne perçiqênê. Erebe teneke ye. Ereba we texsiya we li derve ew teyrok ew li pê teyrokê lê bikin wê hemîkî dewixênê. Wê bikê teneka. Wê perçiqênê. Ya tu zanî va ji te re ev heftîkeka di hemû televîzyona de û di hemû qezeta de û di hemû înterneta de û dibêjê hewa durumî we hişyar dikê. Dibê çi? Dibê guhdarê xwe bin. Mala xwe, filanê xwe, hene devereka bi ewle xwe nedine ber cihê niwalê, ber lehiyê û ereba xwe li ber teyrokê li derve nehêlin, bikine hindir û de bikine garajê de. Ya Tu dibînê û tu dibihîzê û te tedbîrê xwe nestênê û îdî ew roj werê û baran û firtone herê û werê û mala te û mal û milkê te li ber lehiyê herê û ereba te li ber wê teyrokê bidewxê, biperçiqê. Ê ya hingî ne sûc sûcê te ye. Hingî sûcê te ye. Te wilo li xwe kir. Te tedbîra xwe standibana. Te tedbîra xwe nestand. Aydî. Rabbê alemê jî ev kîtab ji me re şiyand, pêxember ji me re şiyandin, me hişyar dike. Ê va kafira guh lê nekir. Henekê xwe pê kirin, tinazê xwe pê kirin, li keyf û zewqa xwe mêzandin. Ê Rabbê alemê jî dibê a êdî mezin em û hişyar kiribû. A êdî de bixwin, wî ezabî bixwin. We zulm û neheqî li xwe kir. Min zulm li we nekiriya. Êdî ev ehlê cehenemê wenadew dibakin. Dibê ya Malîkû Dergevanê cehenemê navê wî Malik e. Hey Malik, liyaqdî aleyna rabbuke. Bila Rabbê te êdî bila me bimrênê. Deqen em ji xwe re ji vê cehenemê em xilas bibin. Dibê bila mirina me werê. Dibakine Malik, dibê bila Rabbê te me bimrênê. Piştî hezar salî ji nû êdî Malik caba wa dê qale dibê innekum makîsûn dibê hûn ê tê de bisekinin. Hûn ê tê de bin. Mirin nîne. Mirin nîne. Yek mirin wek yek mirinek hebû di dinyayê de hûn mirin Xwedê ha niha dîsa we sax kir û dî xilas. Mirin xilas. Ji kafiran re jî mirin nîne ew ê ebedulebed di cehenema xwe de bin û misliman jî di cenetê de mirin ji wan re nîne ebedulebed wê di cenetê de bin. Mirin nîne. Û namirin. Mirin bi dest we nakeve. Leqed ci'nakum bil heqqî hey kafirno me heqîqet ji we re anî. Me ji we re şerîeta xwe heqîqet me ji we re anî lê belê welakinne ekserekum lil heqqî karîhûn zehfê we ji heqîyê adiz in. Me heqî ji we re şiyand gelê kafira. Heqî ev kîtab a. Ev kîtab heq a, rast a. Şerîeta Xwedê heq a, qanûna Xwedê heq a. Ji xeynî vê qanûnê ev qa qanûnê dî batil in û pûç in. Hemû rêşaşîtî û rêwindatîtî ya. Ya heq ev Quran a. Me heqî ji we re şiyand lê belê zehfê we hûn ji heqiyê adiz in, hûn ji heqiyê nefret dikin. Ma niha ne wilo ye mezin a. Rabbê alemê dibêje, Divê heqî ji we re hat lê zehfê we ji heqiyê adiz a. Mezin a. Niha di dinyayê de ê ku vê şerîetê, vê Quranê ji xwe re qanûn û nîzam qebûl dikin hindik in. Lê ê ku qebûl nakin ji vê Quranê adiz in zehf in. Yanî kafir zehf in. Ê ku vê Quranê ji vê heqîqetê adiz a. Ji vê Quranê nefret dike, evana zehftir in. Mesela Rabbê alemê dibêje. Ê ku vê Quranê ji xwe re şerîet qebûl dike, îman û baweriya wî bi vê anayasayê heye, hindik in. Ê ku bêna welan vê Quranê şerîet qebûl nakin, anayasa qebûl nakin, em ê li cem xwe qanûn û nîzama çêkin weke demokrasiyê, laîqliqê, komûnîzmê, sosyalîzmê, nizam çi û filan bêvan, ji xwe ku ne îslam bê hemû êdî yek sinif tê hesêbê. Kufr e, şirk e. Evana zehftir in. Zehfê we ji heqiyê û ne adiz in. Di gelek ayeta de Xwedê Teala behsa zehfa dike dibê zehfê însana kafir in, zehfê însana muşrik in, zehfê însana şikir nakin, zehfê însana nankor in. Mesela Xwedê Teala her tim behsa zehfiyê dike bi nebaşî. Yanî em nebê wela zehfê însanan di vê rêya hedena naxwe ew rê rêke qenc a. Em ê qencî û neqenciya wê rê, başî û nebaşiya wê rê em ê ne bi zehfbûna ê ku tê de dimeşin em ê fêm bikin. Ha ev tiştê hene ku zehfê însana bikin naxwe ew tişekî qenc a, ku hindik însan wî bikin naxwe tişekî pîs e newlo ye. Rabbê alemê dibê zehfê însana ji rê derketiya. Dibê zehfê însana kafir in. Zehfê însana muşrik in. Ha nexwe divê ku em li zehfiyê nemêzênin. Nebê wela halo ya. Mesela di nav mislimana de jî ji xwe zehfê însana kafir in. Hindik misliman in. Êdî ew misliman jî zehfê wana dînê erê dibe misliman in lê dînê xwe nameşênin. Zehfê wa dînê xwe nameşênin, hindik dînê xwe dimeşênin. Mesela ê go li mêj dikin hindik in, ê go li mêj nakin zehf in. Muslimanê go Iraqê nevexwê hindik in, ê go Iraqê dibexwin zehf in. Pîreka Musliman ê go xwe dinuxumênin hindik in, lê pîrekê Musliman ê go xwe rût û tazî dikin zehf in. Dêna xwe bidê li bajarekî, li gundekî ê nuxumandî yek do ye. Yanî weke go bêhab telîk e. 5 heb, neh deh heb li gundekî ê nuxmandî heqîqî weke nuxmandina îslamê hindik in. Lê ê ku bi cilê xeyrî îslamî va cilê teng, cilê kin, cilê tenik va ê ku weke bi cil in lê rût in. Pêxember aleyhîselatu weselam dibêje ji wan re dibê a bi cil in lê a rût in. Hengî cilê wa kin in yan teng in yan a tenik in xweşikatiya laşê wan bêhtir. Derdixê derve bêhtir tehrîkê dike. Ava ê wilo zehftir in. Yanî zehfê însan e ji rê derketîne. Divê ku em ti carî li zehfiyê nemêzinin. Nebe ya mane her kes halo dikî. Ya ma her kes zehfê însan e Xwedê dibêje ez ji rê derketîne. Biya her kesî neke. Nebe her kes halo ya. Nebe her kes halo dikî. Em li zehfiyê namêzên. Bê Rabbê me di Quranê de çi gotiye em ê li wê mêzênin. Heskê yek însan xwe pê girtibê, heskê ji binî jî xwe pê negirtibê. Me netîcê de em ê biya kîtaba Rabbê xwe kin. Benê.